organizasyon olmuş peki? Li parêzgeha Dêrsimê ya Bakurê Kurdistanê koça mezin ya koçer û ajaldaran ji zozanan ber bi gundan ve dest pê kiriye. Ev der çiyayê bagîr e li Sînorê bajarokê Pilûmira Dêrsimê. Ajaldaran dest bi amadekariyên vegera xwe ya ji bo gundan kiriye. باره شش مه داتنی ویجیا آواجی نه مه عمل وراش تا یعنی سازون ما قاپن میشه مهر کار خواه کرد مهر تشکی خواه کرد اما سازون قاپن ده اما در کون هنی مال خود مملکت خود جیر بعض ماجی چری زوزان ماجی رم بود چه ماجی خوش بود ممنونی لچی خواهی لزوزان خواهی ل یعنی مملکت خود ممنون نیست. Li parêzgeha Dêrsimê ya Bakurê Kurdistanê nêzîkî 450,000 mîh û bizin hene. Ajeldar jî wan şert û zirûfên zehmet da kar dikin. Beşeke wan ajeldaran gileyî li wê yekê dikin ku ew binkên leşkeriyên li wê navçeyê dema hatin çûna wan da rê li wan digirin û zehmetiyan ji wan re çêdikin. Em bor takini mala mala qaraqulet botaynin. Azamete mapir ama çumo gunengi xop mamanin. Biz de garibanız, harçıp kini davul kazandı. Ondan sonra zahmet ma ki zaf o karakolda çiğ ma perunanıyorum. Ma imsekimin, kamire derde kovacımın. No hükümet saymari hini kanu. Ma nahente çiğnu zer. Tekrar ma kore çiğ ko peru barkeni mi? Ma retene yardımcı bu nutuku nutu hale ma hatere nejju hatere zahmet ma zafu. Sever onu. Biz de 4-5 gün sonra bir yola çıkarız. Ajaldar serê sibehê zû ji xew radibin û dest bi karên xwe dikin. Bêrîvan dest bi dûtina paz û miyê xwe dikin û şivan jî pazê xwe diçerînin û çavdêriya wan dikin. Ajeldarên ku çûne zozanan di dema karê xwe yê zozanan de şîr û penîran berhem tînin û bi rêka saziyên peywendîdar wana digihînine xelkê û nava bazaran. Nay îsal sala çûne penîrê me dew du panû nîv bû. Dew 2000 nîv bû. Îsal bîye dew 7000 nîv. Normal bu fiyatavi yani ser sala çünkü ben normal bu hepki daha şey bu merajı bu yani normal bu merajı normal bu fakat isal kontajana çiyan hepki zede kırın devleti pez daha zede kati ve Konya'da hepki sıkıntıya maçı bu yani vay ki de ortama merhum bu sıkıntıya metune bu. Li Bakurê Kurdistanê salane dema koçkirina ajeldaran ber bi zozanan di meha Gulanê de dest pê dike û di meha Îlûnê de jî bi dawî tê. Ajeldarên Bakurê Kurdistanê li zozanên bajarên Qers, Erdexan, Erzurum, Dêrsim û Çewligê ji bo dema 5 mehan dimînin û beriya hatina demsala zivistanê jî berê xwe didin gundan û koça berûva jî didin dest pê kirin.